Merheba ji we re guhdarên hêja hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Piştî du hefteyan dîsa em bi hev re ne. Di vê bernameyê de ez ji we re behsa Muzeya bajarê Hostebroyê bikim. Den her sang vil jeg gerne dedikere til Vesterbro. Det nye Viborg. Beriya ku ez qala muzeyê bikim, ez ê ji we re hema bi kurtasî çend tiştan di derbarê bajarê Hostebroyê bikim. Bro bro, Hostebro bajarekî piçûk e, derdorê 60,000 kes tê de dijîn. Navenda xwe jî biçûk e û newaleke mezin di nav de diherike. Navê newalê jî Stawo ye. Min nedîtiye kesê te de soberî kiriye lê min bi wî çavî lê nihêrê nabe. Av ava wî ji xwe şoliye û zû jî diherike. Ji ber vê yekê nebawerim kes bikeve û tê de avjeniyê bike. Li her du aliyên newalê jî rêya ji bo meşê û him jî ji bo ajotina bisikletê çêkirine û dirêjiya newalê jî 104 kîlometre. Piçekê jî zor bidaye xwe wê bibûna çem lê nekaribiye û newal maye feqîro. Den her sang vil jeg gerne dedikere til Vesterbro. Det nye Viborg. Li vir du saziyên wan ê hunerî hene û gelekî jî navdar in. Yek ji wan Pîta Şafûs Balet e. Dibistana dans û baletê ye û wek konservatuareke navnetewî ye. Li Danmarkê bi xwe jî û li dinê jî gelekî navdar e. Ya din jî Odîn Teatrê te şanoyeke bi rêza bi rêbaza xwe ya avangard navdar e. Kesê ku bi vê şanoyê ve ava ava kirine bi eslê xwe Îtalî ye û ji mêj de haya min ji vê şanoyê heye û ez xebatê wan jî dişopînim. Ez ê di bernameyekê din de behsa wan û laboratuara wan a şanoyê bikim. Wê ev wê ew bername ji bo bi taybetî ji bo şanogerên Kurd baş be û bala wan jî bikişîne. Em hêdî hêdî ber bi muzeyê de biçin. Ne muzeyeke pir mezin e. Ji du aliyan pêk tê. Aliyekê Kunstmuseum yanî Muzeya Hunerê ye, aliyê din jî pêşengeha lehengên dîrokî û mîtolojîk e. Min bi 110 krona bilêta xwe kirî û derbasî hundir bûm. 110 kronê Danmarkê dike 15 euro. Bi vî pereyî meriv dikare li vir pîzayekê bixwe yanî dixwazim bêjim ji bo kesên ku li vê derê dijîn kirîna bilêta muzeyekê ne tiştek e. Min pêşî ji muzeya dîrokê û karakterên mîtolojîk dest pê kir. Anha hûn ê bêjin oho ev ya dikeve nav dîrokê welleh ji nav dernakeve. Mereq nekin, mereq nekin ez li serê we neyişînim. Bi kurtasî ez ê behsa çend tiştên balkêş bikim. Di hundir de sê çar ejdiya yanû dragon û dînazorên mezin hene. Ez ê ji we re bi taybetî qala wê bikim, qala wan bikim. Texmîn dikim ji bo we jî belkî balkêş be. Muzeya Holstebroyê li Danimarkayê ne tenê muzexane ye, pêşengeheke fantastîk e ku li ku ji New Yorkê jî li New Yorkê jî heye. Ez neçûme New Yorkê lê dibêjin vê muzexaneyê ji wir sûd wergirtiye. Cinawirên behrê yê mîtolojîk jî tê de hene. Ejdiya û bi dirêjiya 5 metre yekî çêkirine. Baskê wî jî digihîje 6 metroyî. Meriv ditirse xwe nêzî wî bide. Ew qasa rasteqîn xuya dikin û bi rastî jî muzeyeke fantastîk e bi taybetî ji bo zarokan helbet. Muze ji bo zarokan gelek aktîvîteyan çêdike. Çar pênc roj berê li tenişta muzexaneyê zarok li ser çêrê rûniştibûn û yek ji wan re hin heywanan nîşan dida. Ev çalakî aktîvîte ya muzeyê bû ji bo zarokan çêkiribûn. Lê ew ajal û ne qaz û werdek bûn ya jî mirîşk bûn. Mesela yek ji wan mar bû. Îhtimaleke mezin marê bê jehrê bû. Yan jî diranê mar cê kişandine ji bo zarokan gez neke. Yek jê mişk bû. Mişk dan ser destê zarokan jî. Wan wisa hîn dikin ku ji wan heywanan netirsin. Zarokên bi rastî jî pir wêrek bûn. Mesela ez qet nikarim mişkan bigirim destê xwe. Hamster piçeke sempatîk in lê ez nikarim destê xwe bidime wan jî. Kêf kêfa zarokan bû. Mişk bi destan digerandin û pêş xwe re dileyîstin. Di betlaneya havînê de ji bo zarokan kursan vedike vê muzeyê û pêşbaziya li dar dixin. Puzzlean çêdikin û ji bo serketiyan xelata didin. Vê muzeyê ne tenê ji bo mezinan e, bêtirîn bala zarokan dikişîne ser xwe û bi vî hawayî xwedî taybetiyeke mezin e. Mezin dema tên vê derê zarokên xwe jî bi xwe re tînin û ew jî qet aciz nabin û muzeyê digerîn. Li muzeyê digerin. Di malpera muzeyê de ji bo zarokan bala zarokan bikişînin tişteke wisa nivîsandine. Ma we bi çavên xwe ejdiya dîtiye? Lê we qet keçmasiyeke maçî kiriye ya na? Bêguman na. Lê hûn dikarin di pêşengeha dragon û cinawirên din ê mîtolojîk de li Muzeya Hostebroyê bibînin. Ne tenê ev in ha, ji vana bêtirîn jî hene ê de werin. Muzexane derfetên teknolojiyê jî bi kar tîne. Çend tiştên xweş hebûn ez ji we re behsa wan bikim. Li ser panelekê ji jor projeksiyonê avêtine ser maseyekê û di vir de jî wek fîlmê karton jiyana serdema hesin çawa ye meriv temaşe dike û dibe xwedî agahiyekê. Berguh jî danine wir û Bi du zimanan tu bixwazî gudarî dikî hem bi îngilîzî hem jî bi danimarkî. Dîsa tişteke din heye ku min jê hez kir, kiçkek heye yanî satranç û ekranek dane ber. Tu destê xwe bidî kîjan kevir, piyon be, wezîr be yan jî şah be, ji te re behsa wî û danasîna wî dike. Ji berîkî de jî wêneyê wî di ekranê de tê xêzkirin ji bo ku meriv aciz nebe hema bije her tişt fikrîne. Li aliyekî jî ji bo dîroka endustriya wan veqetandine. Tê de belgefîlmeke nîşan didin û ew jî behsa fabrîkasyona wan û çêkirina Qalibên motorên makîneyan dike. Bi keştî û gemiyan îthalatkirina xweliya hesinê Nehelandê ji Brîtanya û Skoclandê tînin Hostebroyê. Dû re di sala 1855 an de bazirganên din ên bajêr ji dest bi anîna hesin û petrolê jî dikin. Ew jî ji Brîtanya û Skoçlandê tînin. Di sala 1862 an de jî li Holstebroyê yekem car rijandina hesin a qaliban çêkirine. Hesin û petrolê ji Îngiltere û Skoçyayê tînin lê zarniyariyên teknîkî giş ji Almanyayê digirin. Wek ku hûn jî zanin Alman di çêkirina makîneyan de bi rastî jî pir perfect in yanî. Ji wan salan de tecrûbeyê wan çêdibe û anha jî gemiyeke bi dirêjiya 400 mêtre çêkirine. Di dinyayê de heta niha ji wî mezintir gemî tune ye û heta welatekî din mezintirîn çêbike jî şampiyon Danimarkî ne. Li aliyê Muzeya Hunerê tiştên kevn zêde tune ne. Wêne û peyker zaf in. Peykerên darîn û ji kevir dane dû hev. A rastî min pir zêde neecibande wê pêşengeha wan. Hin maskeyên balkêş hene ku ji Afrîkayê hanîne. Xeyn ji wan hin hestû û heywanên kûvî ku hemû hişk bûne hanîne pêşengehê. Hestûyê jinikekê jî di erda şilek de dîtine û ew jî gelekî kevn e. Di sala di sedsala şeşsedî de ku wê jinikê miriye, emrê wê jî navbera 25 û 30 salî de bûye. Û dirêjiya wê jî metre û 52 santîm e. Îja digotin merivê berê sê metre bûn qet tiştekî wisa jî tune, feqîra tiştekî tune bûye bixwin. Giş ji feqîriyê û ji nexweşiyê zû mirine merivên berê. Di wan sala de xwarin û dîtin pir hêsan nebûye, zehmet bûye ji ber ku ev fabrîkasyon û ev endustrî pêş neketibû. Lê anha Denmarkê hemû hema bêje dirêj in. Dirêjiya wan heta du metrî 190, 180 normal dibînin yanî kesê kin hûn zêde ji wan ewk nakin. Zêde nabînin di nav Denmarkiya de. Em hatin dawiya bernameya xwe, ez ê di bernameyê de bi muzîkjeneke ji Hostebroyê bi dawî bikim vê bernameyê. Navî Mikael Simpson e, strana wî ya bi navê Qey tu hatî tiştek bigirî hûn ê guhdarî bikin. Heta carekê din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we serseran serçavan. Den her sang vil jeg gerne dedikere til Vesterbro. Det nye Viborg. Mine damer og herrer, mit hemmelige våben, Geo Rune Andersen. En fredag nat De gik tur i byen Vi gik ind en lørdag nat Vi så omkring Nu skal det være.